Li bajarê Duhokê di spêdehiya cejna Remezanê da welatiyên musulman qesta mizgeftan kirin ji bo bicihînana nivêja cejnê û digel da qest kirin bo ser goristanê bi taybetî di îsal da ji ber ku pitirîn rêja şehîdên şerê DAIŞ li sinûrê parêzgeha Duhokê ne. Welatiyan jî berî her kesekî cejna hêzên pêşmergehê li mîhweran pîroz kirin û xwestin ku aliyên siyasiyên Kurdistanî nakokiyên di navbera xwe da bidene layekî û pêkve kar ji bo berjewenda giştî bikin. Tirîş hemî demekî pêtivî yekirêziya mala Kurd e. Hemû hizb ya zirorî zirorî ye vê gavê jêk bîrin û gihene encamekî û bine êk. Helwîstê wa bîte êk da bi şên beramber dijminê xwe, neyarê xwe bi rast in û ya wa divê tim gehîne bine. Cejna teva xelkê Kurdistanê bi Silman hemiya pîroz dikin. Taybetî jî pêşmerge û em dibînîn ev azadî em nûke dibînîn berhemê xîna şehîd e û çavê xêzanê şehîda yekî ke pîroz dikin û cejna hemiya jî pîroz dikin. Civaknasek jî di niha da peywendiyên civakî di bîrewerî û cejnan da lawaz dibînît û amajê diket jî ku teknelûciya û rêyên elektroniyên peywendîkirinê cihê seredan û komvebûnan nagirin. Di evrokê de bi dîtina min piştî dezgehê ragihandinê gelek berbelav bûn û piştî gelek meydanê îtîsalat û teknolojiya û înternêt û heta dîmahêkê pêdiviyê em riştir bîn ser hindê cejnê bi kar bînin da mirov pitir nêzîkî yek û dibin. Çi mirovê têk bin, çi hevalê têk bin, çi cîranê têk bin pitir nêzîkî yek bin. Bi dîtina min ev teknolojiya vê gavê cihê seredanê nagirîtin. Li her bîrewerî û cejnekê de daxwaziyên serekiyên welatiyan êk rêziya layenên siyasiyên Kurdistanî ye û di vê cejnê de jî pitir ev daxwaziye xurt bûye û bi pêwîstiyeka vê qonaxê dihête zanîn. Lê pisyar ew e erê layenên siyasî wê vê daxwaziya welatiyan bi cih bînin yan jî weke welatî dibêjin partên siyasî dê her bi tenê berjewendiyên xwe yên takî û hizbî bînin. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.